بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الدين. بینەرێت ڕێزدار، سڵاڤت خودای مەزن و دلۆڤان سەر هەوە بن. ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و خۆشی و بەرەکەت بن. خودای تەعالا جارەکا دیتر دەرفەت دامە کو ئەم خەلەکەکا نویش ژ بەرنامێ هەڤاڵێن پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وسەلام ال خزمەتا هەوێن ڕێزدار دابین. بینەرێت ڕێزدار، الڤان چەند هەیڤێت بووری دا الڤی ماوەی دا کو پڕاستی من خۆ یعنی دراسەتە ژیانا هەڤاڵێن پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وسەلام ڤە مژیل کریم و ئەز دگەل ژیانا وان دا بوویم، یعنی الڤی ماوەی کێم ئەڤی ماوەی ئەوێک و وەکی م گۆتی ئەز دگەل دا بوویم و من خۆ پێ ڤە مژیل کری و م دیراسەت کریم. پڕاستی بۆ من چەند تشتەک دیار بوون. ئەوە کو گرنگە پڕاستی م دیت، یعنی ژیانا ڤان سەحابیەت پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وسەلام پڕاستی گەلەک دروس عیبەرەت تێدان. ژیانا ڤان سەحابیا پڕاستی گەلەک مەعانیەت جوان و یەت بەها و گەلەک قیمەتێت تێدان. ئەو مەعانیەت کو پڕاستی سەردەمێ مەدایێ ئەڤرۆ گەلەک بزەحمەت دەست کەڤن. چونکی ژبەر هەندێ بدەست ناکەڤن، چونکی لدەف وانە لدەف سەحابیەت پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وسەلام دلێ وانە بتشتەکی ڤە یێ متعەلق بوو، دلێ وانە لدیف تشتەکی بوو کو ئەو تشت گەلک گەلەک لدەف وانە بقیمەتتر بوو ژ خەزینێت قەیسەری و کیسرای ژی. ئەو تشت ئەو تشتێ کو دلێ وانە پێ ڤە متعەلق بووی پڕاستی دینێ خودێ تەعالا بوو. پەیاما ئیسلامێ بوو. دلێ وانە بخودێ ڤە یێ گرێدایی بوو. لەوما تشتێ دنیایێ پڕاستی لدەف وانە یێ بێ قیمەت بوو. لەوما ئەم گەلەک مەعانیەت بلند ژیانان وانە دادبینین. لەوما ئەڤرۆکە فەرز زانی پڕاستی خەلەکا ئەڤرۆ دا ئەم ئەڤرۆکە لخزمەتا حەبیبی بین، الدەف حەبیب و بن زەید دا بین، چەوا لخەلەکا دو خەلەکەت بوری دا ئەم دگەل حەبیب و بن زەید دا بوین ئەو هەڤاڵێ خۆشتڤیە پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وسەلام ئەوێ کو ژیانا خۆ و جحێلینیا خۆ کرە قوربانی پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وسەلام، ئەوێ خۆ گۆری پێغەمبەری کری عەلەیهی سڵات وسەلام، ئەوێ کو تەضحیە هەمی تشتەکی دای پێغەمەت پەیاما ئیسلامێ. ڤێجا م پێ خۆش بوو الخەلەکا ئەڤرۆ دا پڕاستی ئەم پیچەکێ سەر ڕاوەستین. الخەلەکا بوری دا مە بەحس کرد چەواوی خۆ گۆری کرد، چەواوی خۆ فیدا کرد، چەواوی خۆ کرا یەعنی کەبش الفدا پێخەمەت ئیسلامێ و پەیاما پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وسەلام. بەس یا فەرە کو ئەم پیچەکێ ئەڤرۆکە السەر ڕاوەستین هەندەک دروس و مەعانیان هەندەک دروس و عیبەرا ژ ڤێ حەیاتێ وەرگرین، هەر وسا یەعنی وەک قسەتەک نەبیت و نەچیت و خڵاس ئەم چێ فایدەی لێ وەرنەگرین. بەلێ بینەرێت ڕێزدار، دەما کو وەکی مە گۆتی الخەلەکا بوری دا مە بەحسێ موسەیلەمەی کری و مە گۆتی موسەیلەمەی داخوازا پێغەمبەرینیە کری. مە گوت وەختێ داخوازا پێغەمبەرینیە کری ئەو بوو قەومەوی هەندەک لێ کۆم بوون. قەومەوی هەندەک دۆرمان دۆری موسەیلەمەی کۆم بوون و باوەری پێ ئینا و مورتەد بوون ش ئیسلامێ جارەکادی تر ڤەڕەڤین و زڤڕین هاتنە دیف موسەیلەمەی کەفتن. مە گۆتی ئێکش سەبەبان ئەڤە بوو کو پڕاستی لازمە سەر ڕاوەستین. ئێکش سەبەبان ئێکش یەعنی شوان سەبەبان کو ئەوش ئیسلامێ ڤە بوین و چون دیف موسەیلەمەی کەفتین مان لازمە سەبەبەک هەبیتن. ئەو سەبەب مە گۆتی حەتتا ئەڤە ئەو بخۆوە دبێژن. گۆتی ئێکش وانە وەختێ دبێژتن واللە انی لأعلم ان محمدا صادق، بێژتن واللە ئەزانم محمد ڕاستگۆیە. یەعنی ئەو دزانن محمد علیە سڵات وسلام ڕاستگۆیە، ئەو دزانن محمد علیە سڵات وسلام درەوێ ناکەتن، ئەو دزانن محمد علیە سڵات وسلام پێغەمبەرە. بەس بۆچی بۆ چن باوەریە موسەیلەمەی دکەن؟ بۆ چن باوەریە پێغەمبەری علیە سڵات وسلام نائینن؟ بۆ پشتا خۆ دەنە پەیاما پێغەمبەری علیە سڵات وسلام؟ Ha li vêrê bo me çi diyar dibîtin bêjtin we enne Museyleme lekazîb ev axiftina wan e ne ya me ye. Bêjî welakin kezzabu Rebî'ete ehebbu ileyye min sadiqi Mudar. Bêjtin direwînê yê eşîreta me yê yê eşîreta Rebî'e gelek qedirtir e li def me şûyî mirovê rastgoyê qebîla Mudar. Ha bi sehkene sehkene teassubê. Teassub veca ha li vêrê yanî sebeb çi bû? Palner çi bû ku ew ewa pişta xwe da Îslamê û û çûn dîf Museylemê ketin? Palnerek hebû mane ew palner teassuba qewmî bû. Teassuba eşîretê bû. Dema ku mirov dîf teassuba qewmî an ya hîzbî an ya eşîretê ket her teassubek hebîtin. Gelek cara debînî teassubek mirovî teassub bo kesekî yê hey an bo eşîretekê yê hey an bo qewmiyetekê an heta bo hizbekê mirovî yê hey yanî ji çinkî mirovî hen teassub bo yê hey heqiyê nabînîtin. Ev belayeka musîbeteka mezin e. Yanî vî qewmê Museylemê ji ber hende pîlaket çûn. Wa dizanî Muhammed aleyhî selatû weselam rast e. Wa dizanî yanî Muhammed aleyhî selatû weselam pêxemberê Xwedê direwa li wan naketin. Belê pa ji ber teassubê lewma pêxember aleyhî selatû weselam çi dibêjtin? Bêjte me leyse minna men daa ilel asabiyye. Ji me nîne, ji Îslamê nîne ew ê ku daxwaza asabiyetê û teassubê biketin. Teassuba qewmî ya mezmûm. Ve leyse minna men qatele alel asabiyye. Û ji me nîne ew ê şerî jî ser biketin. Ve leyse minna men mate alel asabiyye. Û ji Îslamê nîne ew ê ku li ser teassubê bimrîtin. Em nabêjin heş qewmê xwe neke. Na. İslam, İslam heş qewmiyetê diketin yanî İslam îhtîmamê jî bi qewmiyetê didetin. İslam dibêjtin giringê bi qewmê xwe bide. Îhtîmamê bi xelkê xwe bide, tu heş qewmê xwe bike, heş miletê xwe bike, heş welatê xwe bike, heş eşîreta xwe bike, heş mirovê xwe bike. Belê te teassub nebîtin. Teassub ew e, tu pêxemet qewmê xwe, pêxemet eşîreta xwe, Te vêtin qewmê qewmiyetê dîtir kesê nehêlî. Teassub ew e tu dizanî xelkê dîtir yê rast e. Bes çunkî hizba te ev e divêtin. Aha ew ew xelkê ku tu digel de ji ber hendê tu dizanî jê wê dî rast e. Bes tu dibêjî wela direwînê ew ê ku ez digel de li def min gelek çêtir e ji wî rastgoy. Ev e mişkîle ye. Ev e musîbet e. Lazim e mirov bi rastî li vêrê mehay jê hebêtin. Yanî teassub belayeka mezin e. Û Îslamê gelek muhareba teassubiyetê ya kirî. Li vêrê ew ew dikore bûn ji ber ku wan teassubeka zêdey hedî hebû. Ev e xalek ku pêdiviye bi rastî em li vê yanî jiyana Hebîb û Ibnû Zeyd em vê dersê wergirîn. Piştî hengê, piştî ku me gotî Museyleme Ev daxwaze kirî û xelk li dorman dorî kom bûyn, me gotî Pêxemberî eleyhî selatû weselam kesek firê kire def. Ew kes me gotî ku firê kiriye def Hebîb ibnû Zeyd bû. Hebîb ibnû Zeyd me got qasidê Pêxemberî bû firê kire def da bi zivrîtin. Bi zivrîtin careka dîtin yanî ev kabraya yanî ev ew axiftinêt ew dibêjîtin çî dîtin nebêjtin peşêman bîtin tewbê biketin belê pa tewbe nekir. Vêca ev zalame ew ê ku me me gotî me firê kirî. Me got Hebîb firê kir. Ev xwe Hebîbî, Hebîb ibnu Zeyd misoger dizanî ku ew yanî heke vê muhîmê rabîtin misoger dizanî eger biçî tê def Museylemey mesîrê wî çi ye. Belê pa tu bêjî boçî boçî Hebîb dê çîtin? Hebîb dizanîtin mesîrê wî çi ye. Û Hebîb şnîka destpêka gencîniyê û cihêlîniyê ye. Wanê jiyan mirov wextê şnîka destpêka jiyanê bît û şnîka cihêl bîtin bi sedeha xwezîk û hêvî û umêd yê di serê wî dan. Çendîn xeyalat bo paşerojê yê diheyn. Ma ne yanî bes tu bêjî li dev vî cihêlî paşeroj kîşik bîtin. Paşeroj ew e. Ewa ku Xwedê û pêxember ji mirovî razî bin. Lewma rabû, rabû bê tirs, bê ku bitirsî tin paşerojê, bê ku bitirsî tin kanê dê yanî aqîbeta vî vî karî dê çi bîtin çi nabîtin, rabû çû. Bes da taeta pêxemberî aleyhîsselatu wesselam. Ewamirêt pêxemberî bi cih bînîtin û ewamirêt Xwedê da ewamirêt Xwedê û pêxembera tenfîz ketin. Li vêrê hecêkirin. Dersa hecêkirinê bi rastî dê li vêrê bo me diyar bîtin. Yanî li vêrê em em vê dersê ji Hebîbî dê fêr bîn ev ye ku bi rastî eger em bizan yanî em dibêjîn em bisurmanîn em dibêjîn em hej pêxemberî dikin aleyh selatu weselam lazim e li vêrê wekî Hebîbî bîn. Lazim e li vêrê Em çav li Hebîbî bikin. Hebîb nîşa me da kanê hecêkirin bo Xwedê û Pêxembera. Tenfîzkirina ewamirêt Xwedê û Pêxembera ya çawa ye? Bila xwe eger ruha me jî tê biçîtin, ruha me jî gorî bibîtin, lazim e em cih bînîn. Erê em tusa nîne. Hecêkirin lazim e ya wisa bîtin. Dersa duê wekî me gotî hecêkirina Xwedê û Pêxembera bû ku Hebîb û Ibnû Zeyd nîşa me day. Derseka dîtir ku em dê wergirin şiyana Hebîb û Ibnû Zeydî ev e, Dema ku evî kezzabî, Museylemetil Kezzab, wextê Rîsale xandî û wextê wekî dibêjin Hebîb çîte dev digel tax vîtin. Belê li vêrê Hebîb û Ibnû Zeyd yani îhsas bi xeterê dikir. Îhsas zanî, dizanî kanê ev e çi xetereka mezin e wextê ew Rîsale bigehînî tê. Ez dizanî dê çi bi serê wî êtin wekî berî nûke me gotî, bes ji ber hecekirina Xwedê û pêxembera dê betin. Û li vêrê tiştekê dîtir dê bo me diyar bîtin. Wextê ev mucrime biryarê detin ku ew bête kuştin yanî tête te'zîbdan û ew razî dibîtin bi qedera Xwedê û xwe ragir dibîtin û mirovekê xwe ragir, ha li vêrê reculul mehamu se'be dê bo me diyar bîtin. Ew zelam dê bo me diyar bîtin zelamê tengavîniyê. Yanî bi rastî lazim e mirov, mirovê bisurman mirovê di rojê tengaviyê bîtin. Mirovê di rojê nexweşiyê bîtin. Xwe ragir bîtin. Yanî ne hema axiftinek û sanahî û mirov êdî pişta xwe bidete dînî û pişta xwe bidete hemî tişta. Li vê rê yanî bi rastî lazim e mirov wek wek wekî dibêjin wisayê xwe ragir bîtin her hewayek yanî her her bahozek bêtin mirov lazim e xwe li ber ragirîtin. Vêca vêrê Hebîb ibn Zeyd wê dersê nîşa me detin. Bi rastî çend hate te'zîbdan û çend hate eşkencedan û nexweşî hatine yanî gihandinê, belê pa ew her yanî yê xwe ragir bû û guh neda jiyana xwe jî ebeden û li defî yanî xwe teslîma qedera Xwedê Teala kiribû û gelek gelek li defî îtiyadî bû. Ev bi rastî yanî dersê giring in ku em dê li jiyana Hebîb û Ibnû Zeyd dê fêr bîn. Derseka giringtir ku em dê jiyana vî qehremanî dê fêr bîn bînerêt rêzdar Hebîb û Ibnû Zeyd li evro de eve ye, Me gotî dema ku Museylemey gazî kirê û piştî ku gelek hatiye tezîbdan û piştî engê qewm hemî kom kirî û û gazî kir û gotî tu baweriyê bi min tînî ku ez pêxember im? Ew jî gotê yanî ku tu ku Muhammed aleyhi salatu selam pêxember e got belê gotî û ez gotî min guh lê nabît ez ê kerim. Sê cara we dibêjtê her dibêjtin ez ê kerim. Û piştî hingê cesedê wî me gotî pirt pirt yanî parçe parçe jê hatine vekirin. Belê paw her yê xwe ragir bû û mirovekê xwe ragir û her gotî ez baweriyê bi te nayînim û min guh lê nîne. Yanî sehkene mirovê Xwe ragir bi rastî. Li vê rê eve dê bo me diyar dibîtin dema ku ev deng û base têtin bo dayika kê bo dayika ya Hebîbî. Tu bêjî dayika wî çi biketin. Tu bêjî dayika Hebîbî rabîtin wekî jinket vî zemanî. Ica xoliyê û axê û teqnê bi serê xwe da bikin û bikene hewar hewar û û vêca an biçine dev Pêxemberî aleyhî selatu weselam bêjin ka Kurê me ji ber te welê hat, eke ji ber te nebaye kurê me çi lê nedihat. Tu bêjî yanî dayika Hebîbî ji van renge jinka bîtin? An tu bêjî çi rengê jinka bîtin? Tu bêjî sehabiyet pêxemberî aleyhî selatû weselam çi jinik çi zelam tu bêjî reftarê wana çawa bin? Li van wexta de bi taybetî. Sehkene mewqifê Yê dayika Hebîbî. Yanî Hebîb bi rastî ev renge mirove derkev bû, ev renge zelame, ev qehremane, ev mirovê xweragir. Bi rastî heker ev renge mirove bîtin lazim e yanî berdestê dayikekê perwerde bûbîtin ku dayika wî jî hişta ji wî qehremantir bîtin. Dema ku ev deng û base digehine dayikê, manê dilê dayikê gelekê nazik e, mane dilê dayikê wekî dibêjin Ciger êdî xilas wextê hate sotin yanî xwe ranagirîtin. Bes wextê ev deng û basê digehine dayika Hebîbî û dibêjin ev e kurê te sera Îslamê. Museylemey ewilî çavêt wî înane derê û piştêngê guhê wê jê vekir û piştêngê destêt wî jê vekirin û piştêngê pêt wî jê vekirin û û wî her bawerî ne îna bi Museylemey û her wî gotî pêxember pêxemberê Xwedê ye û min golênî neka tu pêxemberî an ne û ez ê kerim. Dayika Hebîbî dibêjîtin Limithli hadha al-yawmi a'dadtuhu. Gotê min aha ev kure bo vê rojê perwerde kiribû. Eve ne şêre jin. Eve ne jinêt qehreman. Eve ne ew ew qehremanêt îslamê bi rastî. Lewma serbilind bûn. Lewma şiyan wisa îslamê belav vekin û bigehînne xelkî. Bi rastî berhev bûn bi hemî tiştekî xwe gorî vê peyamê bikin. Vê îslamê bikin. Erê em jî wisa nîne. Ev vê viyan bo pêxemberî û bo bo Xwedê û bo peyama îslamê bi rastî. Em gelek bi ezmanî we dibêjin belê pa emelêt me ew nînin. Welayî du axiftin bêne kirin û derbareyî me ema ema êk çavêt xwe yanî li me piçekê ew êdî biketin nav çavêt xwe bikete girê êdî xilas em dê pişta xwe keyne îslamê. Îslametiya wisa ye. Piçekê em rojekê nexweşiyeka besît bibînîn sera îslamê êdî xilas. Ew wekî dibêjin ema dê bêjin me'esselame. Îslam wisa nabîtin. Êdî yanî bi rastî dayika dayika Hebîb ibn Zeyd derseka mezin nîşa me didetin û derseka mezin nîşa jinkêt me û daykêt me didetin. Gotî limithli hadha al-yawmi a'dadtuhu û gote Pêxemberî aleyhi salatu vesselam leqed bay'aka al-aqaba bey'at al-aqaba al-ula ve huve ibnu ithnay aşara amen. Tî wextê mubaye'a te kir ya Resûlallah el-bey'at al-aqaba al-ula da mubaye'a te kir Hebîbî û destê xwe kire nav destê te de. Aha ew biçîkê wextê destê xwe kire nav destê Pêxemberî aleyhi salatu vesselam û Pêxember girnijî û çav yanî berê xwe kiriye ve biçîke mubaye'a çi diketin digel Pêxemberî aleyhi salatu vesselam Pêxemberî pê kire kenî gotî eve eve ew bû yê 12 salî bû mubaye'a da te وقد وفى بما بايعك عليه û ewî wefa mirovekê wefa bû beramber wê soz û peymanê dayne te ey Pêxemberê Xwedê. Ha li vêrê dersa soz û peymana dê bo me ête yanî dê em bînîn kanê yanî ew sehabiyet pêxemberî ew hevalet pêxemberî çi mirov bûn çawa soz û peymanê xwe digihandine cih. Wextê peymanek dabaya, wextê sozek gel Xwedê û pêxembera dabaya da bi cih înîn. Em jî rojê pênc cara çîne beramber Xwedê û sozê dideyne Xwedê Teala. Belê pa em cih tînîn. Em rojê pênc cara çîne beramber Xwedê Teala û nivêje dikeyn û soz û peymana digel Xwedê nû dikeyne ve. Belê pa her piştî li cam'ê têne der û piştî nivêje dikeyn, dê direwê keyn, dê bêbextiyê keyn, dê tecessusê keyn, dê malê xelkî xwîn, dê zulmê li xelkî keyn. Dersî ku bazara de dê direwa li ser miamelê keyn, dê xişê keyn, dê hîlê keyn, dê malê giran keyn ser xelkî û feqîr û jara. Eve ne reftarêt me. Ew li kîrê û em li kîrê. Bi rastî lazim e yanî em li van sehabiyet pêxemberî aleyhî selatu weselam van renge dirûsan, van renge îbaran gelek bo xwe jê wergirîn. Gelek bo xwe îstîfade jê bikeyn. Da serebelind yanî bi rastî jiyanek jiyana me jiyaneka bextewerane bîtin. Jiyanek bîtin serbilind bîn di vê dinyayê de. Ew ji ber hindê serbilind bûn. Bi rastî wana dîrokek tomar kir ku heta dinya dinya ye û heta roja qiyametê jî bi rastî yanî bi surman fexr û şanaziyê bi van renge mirova dibin. Û bi rastî fexr e jî. Yanî ev renge mirove Wekî me gotî bi rastî dilê wan bi tiştekî vê girêdayî bû, gelek li def wan bihatir bû ji kinûz û xizînet dinyayê. Gelek li def wan bi qîmettir bû ji xezînet Kîsrayê û Qeyserî û û ji hemî xweşiyê dinyayê. Lewma çiyan herçi tiştê yê biha yê bi qîmet e li vê dinyayê de ew çiyan yanî pêxemetî dînê Xwedê Teala û vê peyama pîroz ew yanî xwe gorî ken. Gorî ken her tiştekî bi qîmet bîtin. Boçî? Çunkî li def Xwedê Teala li def wan bi qîmettir bû. Ve ma indallahi xeyrun ve ebqa. Bi rastî jî, bi heqîqet jî ew ê li def Xwedê Teala gelek bi qîmettir e. Gelek yanî bihatir e ji vê dinyayê. Ma ev dinyayê çi ye? Em hemî yê dibînîn bi çavê xwe dê êt û dê çîtin. Û meta'un qelîl. Bi rastî Xweşiyeka kêm e. Em çend xweşiyê dabîn dê her nexweşî êtin û çend xweşiyê dabîn û çend umrî bibeyn dê rojek mirin her êtin. Vêca boçî em we nekeyn? Boçî em rêbaza Pêxemberî eleyhî selatu weselam û rêbaza van sehabiyet xweş divî boç em dê berdeyn? Boç em destê xwe baş û baş pê venegirîn? Boç em ser rêbaza wan neçîn? Boç ew rojêt pirşingdar, ew rojêt geş ku ew tê de jîn û jiyaneka bextewer wana bi rastî peyda kir bo hemî xelkî. Jiyanek bû ku dîrok dibêjite me bi rastî gelek kêm yanî dubare dibîtin. Heke dubare jî bîtin îlla bi wî şertî ku em jî wekî wana bikeyn. Bi rastî jiyanek ku yanî mirov xwezîka dixwazitin bo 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 wî renge jiyanê ku ew tê de dijîn. Jiyanek û dema ku mirov çîtin xînîtin û dîroka wana dixînîtin yanî mirov îhsasê bi xweşiyeka mezin dibetin. Em hîvîdar în em jî dest pê vebigirîn. Rêbaza wan a. Ser rêbaza wan a biçîn. Dîf rêbaza Pêxemberî eleyhî selatû weselam bexteweriya rasteqîne bi rastî ya li wêrê. Bi rastî da tecrûbe keyn. Û xelkî jî tecrûbe kir û berî me tecrûbe kir sehabiyet Pêxemberî eleyhî selatû weselam û dîrok jî dibêj te me ka çawa bextewer bûn. Em hîvîdar în em hemî layek bextewer bîn û rêbaza Pêxemberî eleyhî selatû weselam ji bîr nekeyn û sehabiyet Pêxemberî eleyhî selatû weselam ji bîr nekeyn li ser rêbaza wan berdewam bîn heta xeleka bêt û rojeka nû ji roja jiyanê dê gehîne fêk bimînin xêr û xweşiyê. Xwedaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Weselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Thank you.